دنباش اف گندê gundore li Amûdê li başûrê Amûdê dikeve li ser rêya Hesekê. Dûrê Amûdê yê 9 kîlometra. Di navbera gundên Kerengo ji hêla Bakur û Qizalcox ji hêla Rojhilat û Merkebê ya Jor û ya Jêr ji hêla Başûr û Marît ji hêla Rojava. Ev gund bêhtirî 55 malbata tê de hene. Milletê wê ji Kurd û Hereba pêk tê. Kurd jî ji ola Êzîdî ne. Dîroka vî gundî vedigere bêhtirî 300 salî û ew navend bû ji êla Millî re ya gop serkêşiya Îsa Ebdilkerîmê Xidr Axa. Ev gund di pirraniya xwe de ji Kurdên Êzîdî bûn. Ew û gundê derdora wê karê çandiniyê dikin û xwedîkirina ajalan. Ew nimûnake ji jiyana hevbeş re di nav her du netewa de. Rêzgirtin heye di têkiliyê wanî civatî de û alîkariya hevdû dikin. Şûnwarî li vî gund hene wek girê gund yê li Rojavayê gund dikeve û goristana ola Êzîdî. Golek avêlê heye bi kevir hatî lêkirin. Abdilhelîm Debbaax çêkiriye û navî wî Kolayî jî de kevir de. û di gund jî sê mehel yan dikanê bazirganiyê hene û Hidak Irşadî heye û dibistanek nimûzecî heye. Ev dibistan bi her du gundayî, bi Gundor û Qizalcox. Ev agahî bi xwe ji neşteciyekî ji gund gîhanibû. Ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Elî Abdullah Kolo. Spas ji we re.